Li Bakurê gundewarî Helebê, firokeyên Rûsyayê komkujiyek li navçeya Şamko pêkanîn û di encamê de deh sivîlan jiyana xwe ji dest dan û 20 sivîlên din jî birîndar bûn. Û li bajarokê Badbujî di heyama êrişên firokeyan de 3 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û malên welatiyan jî hatin wêrankirin. Her li Helebê jêderên meydanî diyarkirin, gol rojavayê gundewarê bajêrjî, firokeyên Rûsyayê febrîkeya kampaniya El Saed ya dermanan li navçeya El Mansura bi 6 êrişên esmanî armanc kirin û di encamê de ziyanên mezin gihiştin febrîkeyê. Ji aliyekî din ve li rojavayê gundewarê Şamê jî, çalakvanan danzanîn got firokeyên rejîmê bi 14 bermîlên teqîner nexweşxaneya Esselam, nivîzgeha berevaniya sivîlan û embarên encûmena xwecihî li bajarokê Hamayê armanc kirin. Pizîşkan ji nexweşxaneya Esselam diyar kirin got bi sedema êrişan ew bi temamî ji kar hat dûrxistin û di endamên tîmên tendurustî jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Ji aliyekî din ve encûmena xwecihî li bajêr diyar kir, govankarî xwe bi awayekî demkî betal kirine. Û di heyama êrişan de li ser nivîzgeha berevaniya sivîlan jî hat zanîn got hemû alavên nivîzgehê hatin şewitandin. Her di çarçoveya şer de li Bakurê gundewarê Lezqiyê jî çalakvanan danzanîn got hêzên rejîmên milîşiyên wê êrişek berfireh ji aniya Îttifaqiyê li ser navçeyên rêzgarkirî li Çiyayê Kurdan kirin. Lê awrastî bersivek tund ji hêla artêşa azad ve hatin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Ji aliyekî din ve hat zanîn got firokeyên rejîmê û avêştûka wê her du bajarên Ennaciya û Bedama armanc kirin.